Yine bir fazla. Cotyarê Qurtalanım. Ez jî wek arkadaşa çiftçiyekim. Şu an sıkıntıya me ya mezin bolge de quralgakê mezin heye. Çiftçî zav mexdûr in. Gelek araziyê me jî bîçer nakevnê. Tek sıkıntıya me ku ava me tune. Eğer ku berî da 15 sal e dibên Xerzan sulama qenalî ku yetkîlî önem bidinê wî sulama qenalî baniye ev sıkıntıya me çênedibû. Şu an sıkıntıya me qeyîbe me %90 e wî çaxî tê bate %20 ye. Belêlî kesîm tê mane bê sulî. Sadece vêge şu an nêzîkê 100 donim em av didin lawanta û genim. Güneş enerjisiye me ya kırsal kalkınmadan me güneş enerjisi ji xwe re çêkir. Saxbî Tarım İl Müdürü û Proje Şube Müdürü Destekleme Şube Müdürü epey qetqiyan ji me re çêbû. Ji me re bûne yardımcı ji wan re teşekkür dikim. Tek sıkıntî ku quraxliga ava me jî kêm e. Ciyê ku em 200 300 donim av didin em 100 donim pê av didin. Tabî her çiftçi ev jî îmkanê wî tune. Ku îmkanê wî hebî avê hebî her çiftçi ez wî önermîş dikim. Güneş enerjisi giderê carek e. Erma faturê wî tune, soruna wî tune, ödemê wî tune. Sadece sıkıntıya me ku derê kenar nehîrê me tinin, tek umuda me Xerzan sulama qenaliya. Ez seslenmişê yetkîliya dibim ku önem bidine vî Xerzan sulama qenalî, waliyê me, milletvekîliyê me önem bidinê halê van çiftçiya acimiş bin û bir an önce Xerzan sulama qenalî bînin. Çawa li Adana Çukurovaya wî heye, tê me jî Xerzana me jî weke Çukurova bî. Ew ê da donim araziyê wî jî hebî, tê yaralanmiş bî û ji xwe re jê xêr bibînî û îş îmkaniyê me jî te her kes bî xwe îş. Çaxê sulama hebî her kes belirlî meyve biçînî, fîde biçînî, tişt biçînî ama ku av tune bî mirov tiştekî naçînî. Sadece quru tarim em çînin ew jî her du sê sal quraxla ji me re tê em 10 sal xwe toparlamiş nakin. Şu an vêge em 80 donim buğday pê av didin vî avî güneş enerjisi 15 donim jî lavanta ondan sonra 433 donim jî damlama sistemî em fıstık av didin. Hinek dibên fıstık ne baş e ama par me av de me yararê wî dî önermiş dikim herkes îmkan da elinde îsal quraxliga bi tankera bî jî fıstıqê xwe av didin. Çiftçiyê me ya mezin ku li vir sola av tine tev diçine Cizra Silopî. Li wê epey perîşan dibin, rezîl dibin, heqê wan dixwin, prîmê wan nadine wan. Ama ku ev Xerzan sulama qenaliye me bê her kes devê deriyê xwe tê biçînî. Ne hewcî em hene devê deriyê xelqê. Ne hewcî gurbetê. Wî çaxî îmkanê me zaftir bin, gîderê me hindiktir dibî. Wî çaxî kar hadiyê me yükselmiş dibî. Bir an önce ez seslemişê yetkiliya dibim ku önem bidine Xerzan sulama kanali bar bar sürekli Başbakan Cumhurbaşkanı dibê sulamaya yöneliyoruz ama ne yazık ki Xerzan sulama kanaliye me bir türlü dest navîne. Etûtê hazır e, zemînê hazır e, her şey te hazır e ama bir türlü çözüme hiç çênebûye nayînin. Seslenmişê yetkiliya dibim ku dest bavê nevî ser wî bisekinin. Ama en sulak arazi işte yağmur yağmayınca gene de kurtaramadı, gene de kurudu. Burası da size ait. Evet, evet. Orayı sulayacak Su yok. kapasite yok. Evet, suyumuz az olduğundan dolayı. Ancak bunu suluyordu. Siirt Tarım Orman İl Müdürlüğü'nde Ziraat Yüksek Mühendisliği olarak görev yapıyorum. Koordinasyon Tarımsal Veriler Şube Müdürlüğü'ne bakıyorum şu anda. %50 hibe desteğiyle kurulan sulama projesinin kurak geçen yıllarda ehemmiyetinin ve önemini göstermek amaçlı burada bulunuyoruz. Nisan ayında gelen yağışlar yeterli miktarda olduğu zaman buğdayın çok fazla sulanmasına gerek duymuyoruz. Fakat bu dönemde Nisan ayında biraz kurak geçtiğimizden dolayı yetiştiriciliği yapılan bazı bölgelerde sararmanın olduğu görüldü. Fakat şimdi bulunduğumuz bu arazide yaklaşık 100 dönüm buğday mevcut ve 100 dönüm buğday bizim Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsal kalkınma yatırımlarından sulama projesinden faydalandığından bunu sulayabilme imkanına sahip oldu. Suladığı için herhangi bir verim kaybı olmadı. Hatta verimde artış bile bekliyoruz bu şeyden. Çünkü uygun miktarda, uygun koşullarda gördüğünüz gibi modern bir tesis.